Ev li pêvajoyek Şirnexê Rêber Apo va hat destpêkirin. Destpêke yanî ev xwe wek şexs a gelek yanî wê wiha bijetin bandor li min kir. Hema di anî de pkk fehs bikitî û yanî îptal bikitî û sîleh dênitî û rastî gel tehsîl bike. Demir re hêdî hêdî demê me guhê xwe do Rêbertî hemî tişt henî kengê kî li kî de yê şer bikin dowiya şer nîne dowiya şer silh e. Aştî ya leyhotina pêvajoyê jî yanî gelek yanî ew wî heyîn. Yanî nê meselen pêvajo ji olî yek nefa yanî ji rexkî ve te encama xwe nû kir. Gerek yekî pêvajo dest pê bike ji diha de rexwan ve. Meselen çon serek govan tavê dewletê ji wesan govan bavêje. Meselen Rêbertî Tedî mînak bonî gerîle kir hot sîlehê xwe danî sîlehê xwe şewitand yanî bilo zemîn va kiribû ew gerîle ji çiyê de dema silehê xwe danî dîrek dabozî dewletê bîbû. Digo mesela Devlet Bahçelî digo bilo Abdullah Öcalan bit meclisê de siyasetê biket. Ê tamam me Abdullah Öcalan hê bin tecrîdê de tecrîd de helsa giran diketin. Gereke rê rêborî hova ket yanî bikoyete ji dinya re bidîtî bistînet de pêvajo rê ve biçe. Pêvajo yek olî çîn û vitin. Mesela Devlet Bahçelî û Erdogan dibêjin Em ê bi pêvajoyê ser xîne em qebîl nakin kes xwe re bikitî yanî dehan neqlon da ketiye çapemenî ji miletê re we dibêjitin. Rixmî we tu tiştî belî nîne. Te govên belî dewlet avahtî nîne. Yanî hin girtîn ma belkî eva sihî tiştî sola girtiye wextê we xelos biye hêj nebadûye. Mesela mînak doyik û aştî doyikî şehîdan Qemero dewletê çil ba va girt ku meselen te ser pêvajoyê çi dibêjî doyike dixwest zimanî doyiko xwe baxivit devê ana azmanî xwe baxivit yasox kir got na heval ev nêt qebîl kirin eva yasox e ev azmana nêt qebîl kirin meclis qebîl nake ê wekî meclis Tehemula doyekî ge neke azmanî xwe bo xwe ve. Dê pêvajo çi rê veçitin? Yanî hîviya ma heye pêvajo rê ve biçe, îdê qetil neytkirin, îdê xwe nerişêne, ji hadê re xwe. Yanî em wek xwişk û biran tê de bijîn, hîviya ma heye, em hîvî dikin, em doxwaza me ji ew e wekî rêbertiya me teleb kirî, doxwaz kirî, em hemî we we guhtin û serek destek dikin, em qebîl dikin. Belê lozima encamekî wiha vetin. Mesela lozima dewletê ji govan bavêje. Zemîn vakit, yasayên xwe biguharitin. Mesela tu yasayên xwe neguharit yanî yasa û ya nû de ya niho de hemî tişt kurd înkar kirine, qetil kirine, kuştine, girtine. Ê ev e çê nû vet mesela hêsan pêvajo hêsan rê ve nû çitin. Yanî zext li rojava diketin, li zên rojava ku îşî û rojava nî îşî û oxo we heye. Îşî û tu oxo dewlet û Erevan û yo Kurdo nîne mesela ji davê dewlet û xwe çi şûv dewlet û mesela Sûriyeyê xwe dike nêvra Ehmed Şerat xwe diro rexî wî û nizo çi yanî bilo ni dixwazim ew e dewlet wekî serek govan tavêtin serek pêvajoyê doyî dest pê kirin dewlet destekî bikin şirexa xwe ve ew jî govan bavêjin da pêvajoyê bi çi serî de êdî kurê xalkê neyên kuştin. Mesela heyfa kurê xalkê min kuştin. Yan şima vid yan şiwan vid. Hani eva belkî seh sala wekî dayikî gehezêl li ji dava jiyan dikim. Ma naxwazim ji ser waxa xwe, ser wetanê xwe, ser hemî tiştê xwe. Mesela çend mal bû min ê li wê ehlî eşîrê min ê li wê xwişk û birên min li wê. Ti kesi nabînim. A ne ku em biçin ser. Ey li wê bi tişkilê be a neçike. Ew li her tişkil min be ey nehot yani ne heyfa meselen. Bi dinyayê dinya mezin a têr hemiyan heye mesela bilo dewletîş govgê bavêje berjeh bavêje de baweriya me bit. Mesela baweriya kesê nê te sedan caran sedan caran dewleta Tirk Kurd hêsa xwepandiye. Nê em ne ew Kurdîn ew Kurdî hot bit xwepandin. Nê rêbertiya me ne ew rêbertiya xelk bixwepînin. Yani heger bixwazin birotî aşitî bilo Rêber Apo çon govan tavê bila jî hûn govên berçeh bavê de pêvajoyê biçe serî. Hezaran şehîd şima çêbîn şiwan çêbîn heta kengê em ê şehîdan dîn. Heta kengê ne em ji kuştinê xelos bîn ne ew kuştinê xelos bin. Yani heyf e mesela ev dinyayê ba nokeve niha heqa yê ku di zolama bikin. Em ê mesela dewlet ke de jiyan dikîn, em way xwişk û birê yekîn. Yanî dewlet hin govên pêşiçav bavê de pêvajo sa bikeve em hêvî dorên sa bikeve em em wi dixwazîn serketin be. Ji bo pêvajoyê em dixwazî aşitî çêbe, em xwazî bes xwîn birijî, em xwazî zimaniyê me ji hebe, em ji dixwazî bes xwîn bê rijandin. Em dixwazî aştîge û civakê çêbe, em dixwazî wekhevî çêbe, em dixwazî yanî dewleta tirka li bîjî hezê aşitiyê çêke, her rû tehdîda li me dike, her rû jinik nikare gel kurdî zarokê xwe biaxive, nika bersiva xwe kurdî bide. Ma çi aşitiyê çêbitin? Em dixwazî tiştên xweş neyên we bê kuştin neyên me bê kuştin. Em dixwazî dayîk bez bigirî. Em dixwazî em jî bez çola bimînî. Em jî dixwazî aîlên xwe bibînî. Em jî dixwazî biçîn ser welatê xwe azad bijîn. Bez xwîn birijî. Em jî dixwazî. Em jî însan î. Em jî dixwazî derade jiyan bikî. Erdê xwe jî bibînî. Ev çola Xwedê ve seh sal e em li va çola, li va çiya li gerî. Çiyê me heye han cana hewas tearê ênse me han cana zarokê me niha ji bin bandora teara vene bin bandora dijmin vene em va tişta dixwazin em dixwazî zarokê me ji bixwînin serbest bijîn azad bijîn em va tişta dixwazî dewleta tirka çi ji me dixwaze got aşitî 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 me dest pê kir me çend gav avêt wa gav neavêtiye hevçiyê me neberdane em serokê xwe dixwazî em dixwazî gel serokê xwe jiyan bijî azad bijî. Rojava Rojava ma Rojava ser axa xwe ye, miletê wa Rojava ye. Hemû kur û keçê Rojava ne li wê dê şer dikin. Ma kî ne miletê wê ye, axa xwe diparêzin. Mafê xwe diparêzin. Kes neçe wê dê şer nekiye. Dewleta Tirk li çi ser şerî dike, tearê xwe li bi ser tehdîda lê dike. Miletê wê xwe ye, axa wî ye, ser jiyanê dike. Ma çi heqê wê ye, çi binbadîmanê dike. Kur û keçê wê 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 dê ne, yê Rojava ne. Kes dî neçe wê dî. Miletê wê ye, jin û zarokê wê ne. Komîsyon gê ava kirin, li gotin em em ê her tiştî riya vê komîsyonê re derbas kî. Em ê her tiştî yanî daxuyanî dî. Nehêlin zimanê kurdî du kelîme biaxive. Yanî ew çi çareserî ya pêvajoyê dest pê kî ye. Ma ne ewlê mo dest û dest zimanê xwe. En hûn niza bi çi di kelîme tirkî biaxivin. Ez mecbûr ez ê kurdî axivim. Kî bî bila li wê dê. Ê vêca di dayik çûn cihê komîsyonê neka di kelîme kurdî biaxive. Ma ev pêvajoya çi ye? Ev pêvajo em hemî destek dikî em dixwazî ev tiştên ev tehdîdê ser hemî kurdên kurdan rabe. Û bi zimanê xwe dixwazî. Em ci dixwazî ji xwe me serokê xwe her tişt bawer e. Em serokê xwe bawer î. Axaftinên wî çil bi bila bi em tiştên wî her tiştê wî em bawer dikî serokatiyê xwe. Çi bijî bila bîjî em bawer dikî em ê pey serokê xwe bî. Û bes em dixwazî serokê me çi dixwaze em ji wê dixwazî. Em dixwazî dewleta tirka ji wey serokê me bêje. Serokê me çi dixwaze? Ev ev pêvajoya dest pê kirî em dixwazî ewadiyên xwe çareser bikî. Ev em me dest û vî tîkî çareser bike û nexetimînin. Em va tişta dixwazî. Û ve di salê me temam bî. Em çalakiyê berdewam dikî. Em dixwazî serokê me ji gel me bijî. Em pîwî serokî ne. Em dixwazî gel me azad be, gel me bijî. Em ê pay wî jî bî. Serokê me çi dixwaze em ê gel serokê xwe bî.